Zaneyên bikin. Ji dosyekî taybet dema û xweş be şopînerên rûpela Star FM careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Temaşevanê me hêja mijara dosya me îro jî li ser bûyera dawî ku li bajarê Qamişlo rû dabû ku di bîstê mehê de dema ku mîlîsên Dîfa El Wetanî êrîşî bendeke kontrolê ya hêzên ewlekariya hundirîn li bajarê Qamişlo kiribûn. Di encamê de şer û pevçûn ji bîstê mehê heya roja me îro di navbera her du aliyan de dewam dike. Rixmî ku sê caran agirbestê demkî hatin elankirin û cara herî dawî jî agirbesteke dem dirêj hate elankirin lê di her carê de mîlîsên Dîfa El Wetanî agirbest binpê dikirin û êrîşî bendê kontrolê yê hêzên ewlekariya hundirîn dikirin. Temaşevanê me yê hêja di vî şerî de 80% taxa Eltay ketiye di bin kontrola Hêzên Ewlekariya Hundirîn de. Li kêleka Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Parastina Civakî û bi taybetî Hêzên Parastina Civakî ê Jin ku weke hêzên cewherî di nava civakê de têne naskirin, rol û erka wan di rewşeke wiha de çi ye, em ê bi hev re di vê dosya xwe de nas bikin. Belê temaşevanê me yek yek ji rêveberên Hêzên Parastina Civakî ê Jin li Kantona Qamişloyê Birêz Fatma jî me re ye. Em ê rewşa dawî ji hevala xwe Fatma jî nas bikin. Destpêkê Birêz Fatma dem baş tu çawa yî? Dem baş ser çava. Belê Birêz Fatma em vê pirsê dest bi dosya xwe bikin. Hûn rewşa dawî ku li bajarê Qamişlo rû dabû dema ku êrîş li ser bendê kontrolên hatibûn hûn destpêkê vê yekê bi çi awayî dinirxînin? Her wiha erka ku kete li ser milê we wek Hêzên Parastina Civakî ya Jin çi bû? Destpêkê ji xwe em xêrhatina we dikin. Ev rewş wextê dest pê kir ji xwe em destpêkê şermezar dikin. Yanî ev ne cara yekemîn e Dîfa Wetanî êrîşê nuqteyê hevala dikin an tecawiz dikin. Dehê cara kirine û hevala red nekirine ema vê dawiyê hate redkirin. Ême ke parastina civakê hate ser milê me. Me xwe xiste çar beş. Beşên jî ji xwe parastina taxa. Her keskî taxa xwe danê her êvar dirabûn heta berê sibehê saet sê çarê sibehê. Hem hevalanê jî parastin di nuqta de jî dihate kirin. Hinek hevala xwarin çêdikir pê dirabûne ser xwe û hem jî şiyarî ji milat re çêdikir tensîq bi komîna re dikir, meclis re dikirin ji bo parastinê nava taxa de bikin. Û hem ta parastina bajêr jî bê kirin. Weke dî jî gava ji me tê xwestin jî em ne tenê parastina civakê ne jî hem em eskerî de jî hazir in. Yanî wextê bê xwestin jî em kêleka asayîşê şer jî bikin. Hema her tenha nehatiye xwestin. Karê nav civakê de ji me tê xwestin. Ha nav civakê de şiyarî nav civakê de heme ji ber wextê ev êlîş hate kirin piranî hartey bazan hatin aliyê kornîş hatine aliyê Xerbî wana kê nav dane jî Dîfa Wetanî baz dabûn. Me gelek jî dane girtin. Teqrîbê hevala yanî hijmar baş dane girtin. Çekê medenî derbas bûne nav bajêr. Ema cilê wa yê eskerî û nasnameyê wa bi wa re bi çanta dabûn. Hin nav wa de jin jî hebûn. Ew jî hevala dane girtin. Û tişta hate ser milê hevala texsîr nekirin yanî ji roja ewil heta niho endamê hêza civakî hemin tevgerê dane. Heta berê siba şiyar in. Çi bê ser erkê we karê xwe berdewam dikin. Belê Birêz Fatma di vê dema dawî de bi taybetî dema ku ev rewş li bajarê Qamişlo rû dayî, hêzên parastina civakî bendê xwe yê kontrolê di nava kolanan de pir zêde kiribûn. Yanî armanca we ji vê yekê çi ye? Û her wiha te got jî ku hevalan di hemî bila de cih girtin. Yanî ew jî ji me re şîrove kiriba da diyar kiribane. Te got xwarin çêdikirin him li ser bendê kontrolê bûn. Em di vê de jî erka jin bi taybetî rola jin di nava vî warî de nas bikin. Ji xwe me got jin destpêkê rojeva ewilê wextê wilo çêbû jina her keskî ji wa re em ke bajêr rêveberiya bajêr talîmat hatine ji me re me jî talîmat ji wa re şiyandin daketina taxa danê diketina kolana danê parastina kolana hate kirin wa xwe xwe nezima tenzîm kirin her taxek di rêveberiyê wê hene yek li jêr e yek li jor e. Her her rêveberîkî xwe tenzîm kir, çend jin bi xwe re kar kirin, tensîqê bi komîna û meclisa re jî kirin, bi Kongra Star re hate kirin. Hem hevalê me yê Kongra Star jî derketin, ewa jî bi me re alîkarî kirin, mane heta berê siba parastina taxa kirin. A di duê ji me hate xwestin xwarin bê çêkirin ji hevala re ne ji nuqta re ne dîsa ne jina xwe kirine beş di beş. Jina jî di navenda giştî de ne. Ya navendeka me heye. Li wê navendê jî me xwarin ji hevala re çêkir. Yanî hêjmar gelek me çêdikir. Yanî baş bû. Heft heşt jin jî li wê dê xwe hazir dikirin ka xwarin jî ji hevala re çêdikirin. Ya dîtir jî her jinekî perwerde eskerî biriye. Yanî ji wa hate xwestin ê derbas bin şer jî kin. Yanî çend cara hevala me daw kir li hevala me got em jî dixwazin dakevin. Em jin jî dixwazin dakevin şer bikin ku heval ji me nehatiye xwestin şer. Asayîş tenê pê dirabê. Ema gava hate xwestin jî em jî kêleka asayîşê hazir in. Tensîqa me berê jî bi asayîşê re heye. Çi kar û xebatê nava bajêr de çêdibe tensîq bi asayîşê re tê kirin. Hem ev rew vê rewşê de jî me da xuya kirin jinê dihatine girtin yê dîfaa wetenî yê hatine girtin jî temê me teslîmê asayîşê dikirin. Seyarê nava taxa de niçû dihatin ew seyare şubhet ser wa bû. Ne baş bûn çi me tensîq bi asayîşê re dikirin me dane girtin an Asayîş em negiha banê de nê me ew kese dane girtin me dihiştine cem xwe heta hevalê asayîşê pê ve dat. Belê birêz Fatma yanî te jî da diyarkirin ku zêde karê we bendê kontrolê di nav bajêr de bû. Em vê jî nas bikin hêrsa gel li hemberî vê bûyera ku rû dayî nerîna gel di derbarê vê yekê de çi bû? Hûn jî wek hêzên parastina civakî ku her hûn di nava civakê de bûn. Ji xwe ji saeta ewilê ve nê gel dijî vê tiştê re bûne ser xwe ku em ke bajarê Qamişlo yanî ji roja roj ve nê mikewnê Ereb û Kurd û Siryan pev re nê dijîn. Yanî em yek in. Dîfaa Wetanî hatiye vê weke fitnê têxê navbera me de nê nabê. Yanî milet hemî yanî rabûne ser xwe. Rastî li vê dê yanî me bawer nedikir ino tişteke çêbê yanî sivîlê adî jî rabûne ser xwe. Ew jî rabûn parastina taxe dikin. Ne nav eskerî de bû ne nav parastinê de bû ne tiştekî wan ne tişkê ra hatine cem me ku heva sîlah bidine me em jî parastinê bikin. Hema ne parastina bi sîlah bê jî em parastina taxê xwe bikin. Yanî gel timî rabûne ser xwe ku dirêj bibê jî Gel digot em ê di dijî vê tiştê re bine ser xwe em vê qebûl nekin bi hatine yanî weke fitnekî têxê navbera gel danê ji bo ev çend sal e li vê dê pevra li dijî meşakilê wa tiştê wa hemikê pevra hel dikin. Yanî ji roja roj ve merûf e mentiqa Qamişlo ino weke çawa Ereb û Kurdê wê pevra ne. Yanî jevdû dixwin, jevdû anîne sibat, yanî di malê hev da ne. Ev fitna kirî Dîfaa Wetenî ji bo wa jevdû parçe bike bes dîsa yek e Ereb û Kurdê me em xwe birayê ne li vê dê em pevra ne dijîn. Belê birêz Fatma ji bo karê we jî serkeftin bê û gelek spas. Serkeftin ji bo we jî û ji bo hemû kesî. Temaşevanê me hêja niha jî dayika Wethel gel me ye ku wan jî cihê xwe di nava bendên kontrolê ku hêzên parastina civakî di nava rewşê de danîbû. Em ê bêhtir vê mijarê bête bêre nîqaş bikin. Belê Yadê dem baş tu çawa yî? Dem baş spas. Rewşa te çawa ye Yadê? Xwedê rewşa min pir baş e. Gelek spas. Belê Yadê em destpêkê vê pirsê ji we bikin. Em dosya xwe bi vê pirsê dest pê bikin. Ev rewşa dawî ku li Qamişlo rû daye dema ku bîstê mehê mîlîsên Dîfaa El Wetenî êrîşî bendeka kontrolê ya hêzên ewlekariya hundirîn kiribûn. Hûn destpêkê ji bo vê yekê çi dibêjin? Hevalê spasiya we dikim, xêrhatina we dikim. Ema ne cara ewilê ev Dîfaa El Wetenî milîsyatê gidî xwe dikin Dîfaa El Wetenî. Ne cara ewilê va texrîba dikin. Yanî her pêlakê her wek bê beledê me aram dibe Tevlihevîkê çêdikin, him ji bo diziya xwe bikin, him ji bo va ye hûn ne aram in, him ji bo yanî tevliheviyê mişkila çêdikin, mişkila derdixin. Ema di vê pêlê de belkî ev meh û nîvek di meh aramî bû beledê me. Cerdî vana jî hicûmî wek ana te got hicûmî kontrola asayîşê me kirin. Yekî asayîşê me hevalê Xalid Şehîd jî xistin. Ema jê wek wek îca milet rastî em tev de rabûn me got ev dîfaa li wetenî her carê wê belakê ji me re derxîne divê gilvir nemîne. Ji ber ku pişta wî ji ku bi divê gilvir nemîne û em bi hifqa şehîd û bi hifqa şoreşger û ev deh salê me em heme ser niga em naxwazin em dixwazin aramî di me bajarê me çêbibin. Her yekê Ji alî xwe dê alîkariyê bi miletê xwe re bike, bi beledê xwe bajarê xwe re bike, aramî dernekeve, yanî aramî çêbibe, ev meşakil û şer dernekeve. Ema hêzê me ji asayîşê jî nesekinîn. Got em nema disekinin her carê wê belakê ji mer çêke yan yekî birîndar bike yan yekî şehîd bixîne. Em nema disekinin yan em ê ji Qamişlê derkevin ya ew ê ji Qamişlê derkevin. Em nema disekinin ew bi xwe çar heb in. Ew bi xwe hinek wa defînin. Ew bi xwe nikarin xwe li ber hêzê me bigirin. Ema hêzê me jî ketin şer di biwarê. Gava hevalê me şehîd xistin. Wek bêj wa ketê, wa hicûmî me kir, wa em şehîd xistin. Hevalê me jî nema sekinî rastî. Hêzê me hundirî û hêzê civakî jî alîkarî biwarê. Rastî em em giş ketin herekê dê. Ê me haciz girtin, ê me hîzam girt, ê me cade girt. Belê ya dê di rewşeke wiha de erka ku dikeve li ser milên hêzên parastina civakî wek hêzên cewherî ku têne naskirin, erka we di rewşeke wiha de çi ye? Xwedê erka me di her derê de gerek em yanî em hêzê civakîn divê em civaka xwe biparêzin. Erka me çi bê ser milê me em bikin. Yanî hinek em xwarinê ji eskerê xwe re çêkin, hinek em alîkariyê bi war bikin, hinek em pişta wa bigirin. Yanî her tiştê tiştê ji me bê xwestin gerek em hazir û amade bin. Him ji hêzê xwe re û him ji miletê xwe re jî. Em aramiyê di miletê xwe kin netirsin, nerevin, yanî manewiyatê wa jî xurt bikin. Rastî em di haciza gişa disekinîn ew milet wextê dimeşiya diçû dihat gê her çar gav û wek wê asayîşê me ne û hêzê me yê civakî ne rastî moralê wa pir bilind dibû. Cara yekê ez dibînim miletê me nereviya ew qat tang û top. Yanî me jî bera wa dida wa jî bera me dida. Hema roja ewil tenê wek bê hareteyê û şer kiri Hilko û hareteyê ev dîfa'l wetenî. Ema hevalê min ne dîfa'l wetenî şer dikin. Hinek wa defişînin, hinek belbela çêdikin, hinek nahêlin em istiqrar bibin, em aram bibin. Ji ber vê yanî dikeve ser milê her însanê welatparêz de. Ji xwe mero ne welatparêz be mero nizane tama jiyanê jî çi ye. Her însanê welatparêz gerek bi erka xwe virabe tiştê jê bî. Tiştê jê bê hin deriyê xwe ji asayîşê re vedikirin diketin hundirê wa de hin alîkariya bi av û xwarin û çay û qehwe ji war dibir. Hineka pişta wa digirt, hineka bi wa re bûn. Yanî te çi bixwestaya milet giş jî. Ema di ser hêzê civakî li kû de hebe parastin jê tê xwestin. Kû de hebe çi tiştekî dereke ne aram hebe jin zilamê hêzê civakî divê li gor wir hazir bin û alîkariyê bi hevalê xwe û miletê xwe re bikin. Belê edê di rewşeke wiha de te cihê xwe li kur digirt. Tu li ku yanî te jî got beşekî ku xwarin çêdikir beşek jî li ser bendê kontrola bûn te cihê xwe li ku digirt yadê? Min cihê xwe di haciza digirt heval. Çar pênc rê me em heya saet çarê sibê şiyar in. Em haciza digirin. Em carna dewrî li ser nuqta gişa digerin û em carna jî bi asayîşê re di haciza de nin. Yanî nuqta digirin. Rastî em çûn misteşfê ba birîndarê xwe jî û rastî em alîkariyê wek bê bi her tiştî jî bi war dikin. Him dewrî çi ji wer lazim heval hûn çi dixwazin. Hin me malûma jî didan hevdû. Kê digirt me dida gişa. Yanî asayîşê jî girt dida me, me jî digirt me dida asayîşê. Hin me direviyan, me nediştin bireve me digirtin. Me pênc Dîfa'l Wetenî girtin hêzê civakî teslîmî asayîşê kirin. Rastî muqabele bi wa zilamar kirin. Yek girtin çar berdan. Me van jin û zarokê wa jî kir. Me alîkarî war dikir tiştik wa neyê em sivîlê xwe derxin. Ji ber va Dîfa'l Wetenî sivîl kiribûn mertalê zindî. Nedixwestin medenî birevin. Ji bona ku derb em hicûmî wan nekin û wilo germ ser wa dinerin, dikirin pêşiya xwe de. Û hin jî digot der berra min sivîla didan ji bo bê hevala sivîl şehîd xistin. Ev jî hebû. Ji ber wilo malûmat gelek ji me re dihatin êk me êk me digirt me dida hevala û ê wa jî digirt dida me. Xwîna me hebe em ê bi şehîdê xwe girêdayî bin, em ê bi dû rêberê xwe din, em ê baxa xwe girêdayî bin û çi ji me bê xwestin em hazir û amade in. Gelek spas ya dike ji bo karê we jî serkeftin be. Sax bi Rebbî spas. Belê bînerê me hêja niha dayika Wetha jî li gel me ye ku ew jî hem parastinê dike hem jî xwarinê ji bo şervanan hazir dike. Yadê Wetha dem baş qewet be ji bo we. Yadê ji bo ku ev şerê rû dayî di navbera mîlîsên Dîfaa El Wetenî û hêzên ewlekariya hundirîn de him hûn jî derdikevin li ser bendê kontrolê him jî wek we da diyarkirin hûn biro xwarinê ji bo şervanan hazir dikin. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin Yadê? Em şevane em bi xwarinê ji war çê dikin. Em dixwazin bila ewê hanê ji erdê me derkevin, ji wetenê me derkevin, dawa çi li me dikin. Em dev ji wan bim, dev ji me naberdin. Dawa çi me me ke ji wan navê bila ji mala me derkevin, bila ji erdê me derkevin û sax. Belê hadi tu bi şev derdikevê ser bendê kontrolê, ser haciz û sibiha jî tu li vir xwarinê çê dikî. Sibiha jî li vir xwarin çê dikim. Ez karê xwe dî jî karekî ji min bê xwestin dîsa zê çêkim û ku heval jî bêjin bê ka çavê te zê çavê xwe bidime wa. Belê Adê spas dikim ji bo we jî qewet bê. Sax bê Adê. Bînerê me hêja niha yek ji dayikên ku ew jî xwarinê ji şervanên ku di çeperan de hazir dike, her wiha yek ji endamên Hêzên Parastina Civakî ê jin in jî. Em bi hev re mijara nerîna Yadê di vê mijarê de nas bikin. Yadê dem baş, qewet bê ji bo we. Sax bi law. Em êvara parastina xwe dikin û em bi rojê tên xwarinê ji war çêdikin. Û ev heta ku ev şerê hanê ser me here. Belê edê erka ku dikevê li ser milê we de di rewşeke wiha de çi ye? Wela tiştê ji me bê em ê bikin. Parastin bi em ê bikin. Arîkariya xwarinê bi em ê bar bikin. Bivên em ê dakin bar şer jî bikin. Çi bixwazin em bi wan re nin. Hevalê me şer bin em rûniştî bin na. Destê me bi destê wan re. Ya de nerîna we çi ye ji bo vî şerê ku rû dayî, êrîşê ku Dîfaa El Wetanî li ser hêzên ewlekariya hundirî anî, em nerîna te jî di vê derbarê de nas bikin. Wela nerîna min la aîlên li me. Wekê gotî me hat di sê nuqteyê wan manin ew jî jê xela derkevin û miletê me teba wa heye. Ev îsa çend sale we vê qekedê dikin hatine rûniştin ser çi esasê rûniştinin. Bela herin bigihên ew ji dewletê xwe û em jî li dewleta xwe ne. Em neçûne ser dewleta kesî û em ne îşê xwe ji kesî tînin. Ew hatinin aliyê me de û ew şerê xwe dikin. Lê di nerîna te de Dîfaa El Wetanî êrîşeke wiha çima pêk tîne? Rixmî ku em bêjin tiştek li vir nîne, tu şer nîne, Dîfaa El Wetanî êrîş dike. Ev wadajon. Ev fitneyê dikin û ev gelek hevalê wan henin heta ku vî tiştî dikin. Dikin ku şer bi misçik bibe ne ku inu ji ber xwe dikin. Ev piştê wan heye. Ji ber pişta xwe wilo dikin û înşallah nikarin. Belê de gelek kes hene divê dixwazin fitneyê derbixin. Yanî bixine şerê Kurd û Ereban. Yanî bêjin Kurd li dijî Ereban şer dikin. Wilo ye. Divê vî fitneyê têxin nav me de înşallah ev tişt çênabe. Û înşala em ê serkeftin ji me re yî û înşala em ê serkeftî bin. Belê dê hûn li vir xwarinê ji bo şervanan çêdikin? Xwarinê ji war çêdikin. Hûn çiqasî çêdikin yan hûn çawa çêdikin, hûn çawa ji war dişkînin? Em çêdikin, em hazir dikin tên dibin ji wana re. Belê. Dê dixwaz bê tiştekî bêje yan jî bangawaziyeke te hebe? Ez ê çi bêjim, ma divêm ku înşala hevalê me serkeftî bin û înşala em ê înşala timî timî em ê serkeftî bin. Û tu sax be. Bo jî spas û qewet be. Ser çava ehle û sehla qurban. Temaşevanê me hêja, dosya me jî li vir bi dawî dibe. Bi hêviya ku we demeke xweş me re derbas kiribe ya ji we dibêjim dem baş.